te çawa ye enflasyon? Li gora min baş e, li gora min ê perî hebe baş e, perî te be malay xerab ya. Tişkî nayê kerê. Em îdare dikin. Sax bî spas. Ê ka ji te bipirsim em. Min got bira Merkez Bankasî mudirî bira were 22 milyarî bistîne cara kirê xanî kirê be û ew ê çawa sebiyê xwe yeke çawa sebiyê xwe bişîne mektebê ca ê çawa bikin ew ê ew çawa bikin. Feqîr û fiqara 22 milyar didê kê ê wan sed û ê wan ew ji xwe li deh ciya li 20 ciya dişixule. Ew ew her her cîkî jî dişixule aylixa wî nêzê nêzê 200 milyar e. Ê wate li pênc ciya bişixule çiqa trilyon kî pere dike. Ê vêya virre ema qey me Merkez Bankasî Müdürî bibêje diye rast dibêje derewa dike. Derewa dike ma. Ma milet nikare tişt bistîne. Alef keve hundirê bazarê di destê miletê de sê heb poşeta bibîne. Nikarin werin bazarê jî ne? Nikare were bazarê çi jî bistîne nîv kîlo firingî distîne. Nîv kîlo îsot distîne. Ji xwe meyve nikare bixwe. Ka kare bixwe. Nikare kî. Kîlo meyve 50 milyon. Tariha Diyarbekir de şebeş bi dîlma hatiye firotan. Çawa be? Di tariha Diyarbekir de şebeş bi dîlma hatiye firotan. Va ilk kez em dibînin tiştê were. Zeveşekê dikin çariyek û difiroşin. Me berê digol Ewropayê were me henekê xwe ban dikir. Me şebeş dişte li erdê dixist dişkan dixware. Ben erzan bû. Pere nedigirt. Aneka wala feqîr nikarin bisînin. İş zor e. Enflasyon gerçekten bayağı pazarcı heval zanin ha. Tişkî tê kirînê. Ya aneka îsot û firingî erzan bî her tişt firingî tenê ne. Em çi dikin? Enflasyon sıfır. Yani enflasyon abartmış ki serê xwe laniye çiye? Hükümete me derewciye, yê ser me derewcî ne. Serabê vana tev enflasyonê ser me zêde dikin. Ji ber vê enflasyon hela were cêba me zê. Aba enflasyon ev. Enflasyon ev. Abi gotarî bike enflasyon ev. Em difiroşin serê sibê heta kêvar em difiroşin bar dikin datînin enflasyon enflasyon. Ew jî zane. Li wê der çi dixwe çi ew dike nade. Cêba wî nare. Gava cêba wî here belî bike. Ama cêba wî naçe awan ta çi ku da tê pere çi ku da çe çawa dike eleqa wan jê tune. Ew li kêfa xwe dirin. Ama çi dibe bi feqîrê bîna me dibe. Serê sibê sisê 20 deqe de eradim telefona min ji li vir e. Sê 20 deqe de eradimim telefona bikişîne. Eradim diçim heta ki çi mala 11 şevê. Vallahi em difiroşin dibe hefte sonê em heqê ava wî dernaxin. Heqê elektrîka wî dernaxin, heqê mazota wî dernaxin. Ava me hatiye 2 milyar û 200. Wijdan û merhemet bi wan re tune. Elektrîka me hatiye milyar û 800 dîn û îmanê wan tune. Nîze em naşewtînin. Çiqa avê jî bixwe jî 2 milyar av dibe ya. Wijdan merhemet dibe di enflasyonê de heye. Yani viya dengê me gerekî bin wan. 2 milyar av dibe ya malkî de av 2 milyar dibe. Pir zêde ye. Ya tamam dibe enflasyon de böyle 400 500 normal e. Ama 2 milyar enflasyon av, av dibe ava malê. Ji min re ceza gitti. Na viya cezayê yardımê ye. Ji min re 700 av tê, 700 jî dibêje yardıma dewletê. Dibêje dewleta xwe ketiye. Rast bira were qarşî me. Em her tiştê xwe ji wan re hazir in. Yani bina me nexapînin, me ew nekin, nebin ew e. Enflasyon şu bi giş derew e. Tamam me nexwendî, em nizanin ama xwendina jî beradeyê xwendine. 30 sal xwendibin berade, 40 sal xwendibin derew, bi derewa xapandine. Me 5 sale xwendiye bira were qarşî me qardeş. Yani gava ki hebe, meriv sê çar kilo dibe ayla xwe dike, meriv xwe dike. Ama tune be malum e, tê nîv kilo ew jî fedî dike bibe. Ji berê de me dibir mala xwe 10 kilo, 12 kilo sebeş, ana birine çar perçe, heta ki çeyregin çeyrekî bi tirkî dibê. Çeyrek ê ji xwe bim zûlkî du zûle ez jî malê tenê naxwim. Yani eyb e, viya enflasyon e. Enflasyon derewciye baba. A bira xeber de, ha bira xeber de. Era kirmanca bixapîne, were kirmanca bixapîne. Era kirmanca bixapîne, were kirmanca. Ê ji xwe em ji wan re ketine binê faîza wan. Em dikine ku binê faîza wan dernayê. Viya faiz davê ser malê, viya faiz davê ser avê, ser elektrîkê faiz davê serê. Başka tişkî nema yani. Em dişxulin naşo, ew dîsa dibin. Em dişxulin naşo heqê ava wî dernaxin. Elektrîka wî dernaxin, faîza wî dernaxin. Tu 10 qazanç kî 20 diçe. 20 qazanç kî 25 diçe. Çawa ji bike viya çare wî tune. Ev navê çi ye şimşek dibe enflasyon düşmüş, düşmüş, düşecek bir şey yok. Ne kadar giderken, ne kadar ilerliyor o kadar da. Kötü oluyor. Dîsa gotin zêde nebûye. Êle dibê zêde nebûye direwe. Her tişt direwe.